Pashketineke diplomatika mezin ji bo Komara Îslamî ya Îranê, Rêya Trump li şûna Korîdora Zengezurê digire. Di pêşveçûneke diplomatika bêhempa de, Azerbaycan û Ermenistan gihiştin çarçoveyek ji bo aştiyeke dîrokî, ku ji hêla devletên Yekbûyî û Donald Trump bi swêve hatiye navbeyên karkirin. Beşek ji vê çarçoveyê guhertina navê Korîdora Zengezur, bo rêya Trump ji bo aştî û serfiraziya navnetûyê vedîhevîne. Li gorî peymanê, Ermenistan de beşek ji vê korîdora stratejîk, ku dixetin trenê, boriyek petrol û gazê û fîber optîk ji bo nehvedûneh salan ji bo pêşkeftinê bîde şirketeke Amerîkî. Kesra spî her vîha sînorkirinin li ser hevkariya parastînê bî Azerbaycanê re radike da, ku tekiliyên leşkerî û evlehiyê di navbera her du velatan de surt bike. Rêberên Ermenistan û Azerbaycanê jî soz dane ku dijminatiyên berê bî awayekî daimî bîdin aliyekî, bazirganiya azad ava bikin û rêzê li yekparçeyiya axa hev bigirin. Her vîha jî rêxîstina evlehî û hevkariyê Ewropayê hatiye xwestin ku Koma Minskê, ku ji salên 1939 vedan vîr ve berpirsyarê navbeynkariya Nakokiya Nagorno-Karabaksê ye, hilveşîne. Ev peyman rastî bertekên navneteveyî yên tevlî hev hat. Ji aliyekî ve bandora Rusya û Îranê li herêma Başûrê Kefkasyayê bî girîngî kêm dike û pozisyona devletên Yekbûyî yên Amerîkayê şurt dike. û jî aliyê din ve hin komen Ermeniyên li devletên Yekbûyî yên Amerîkayê reksne li vekirine, ji ber ku mafên penaberên Ermenî paşguh kiriye û dîbe ku serveriya Ermenistanê kels bike. Ev pêşketin ji bo Îranê, ku bî kev neşopî bandor li Başûrê Kefkasyayê kiriye, vekî paşveçûnek stratejîk têne hesîbandin, ji ber ku bî Korîdora Zengezurê re ku dikeve bin bandora Amerîkayê, rola Tehranê de pir kem bibe û pozisyona Tirkiye û Rojava li herêmê de xurt bibe. Hindik alî vîha şîrove dikin, ku îdî devletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî bûye sînorek bî Îranê re. Trump karibû Korîdora Zengezurê bêyî şer ji rejîma Komara Îslamî ya Îranê vegerîne. Par Xameneî gotibû ku em ê tu guhertinek di sînor de kebûl nekin. Korîdora Zengezurê gefbû û par di hevdîtinekê de bî Nikol Paşinyan re li Tehranê, elî Xameneî li ser avakirina ve korîdorê hişyarî da û got, İran de tu guhertinek di sînorên navneteveyî yên herêmê de kebûl neke. Le eve gotina xanmeyî jî her mîna gelik gotinên din çî cîhanê girt û kese gohe swanê daye. Very importantly, we have also resolved the key issue that foiled previous negotiations. This declaration establishes what they are calling a great honor for me. I didn't ask for this. The Trump route for international peace and prosperity, which is a special transit area that will allow Azerbaijan to get full access to its territory of Nakhchivan while fully respecting Armenia's sovereignty. So they're going to be able to really live and work together, and it's amazing. So that's a very important territory, I guess, very special territory to you, and now they work together. Armenia is also creating an exclusive partnership with the United States to develop this corridor, which could extend for up to 99 years. And then they promise in 99 years they'll extend it, right? You'll promise. But we anticipate significant infrastructure development by American companies. They're very anxious to go in to these two countries, and they're going to spend a lot of money, which will economically benefit all three of our nations. This is incredibly positive news for the future of the entire region, and it's a very important region, as you know.